gelê me hêja dostê me birûmet. Eva bû demeke ji şeşî mehê de heta roja îro şerekî dijwar em derbas dibin. Ev şer ser me hate ferd kirin di vî şerî da me gelek şehîd dan, birîndar dan gelê me koçber bû. Bi vê wesîlê em şehîdê xwe qehreman bibîrtînin, ji birîndara şifat xwazin û gelê xwe ê berxwedêr silav dikin. Bi rastî berî ku em herin Şamê siba, em ser hinek mijarê ku vê ittifaqê de girêdayî ku guftugû bikin. Me dixwast ez çend mijaran wisa ji gelê xwe re, gelê me re rûnî bikim. Berê heştî ez xwazim vê bêjim. Ev şer ser me hate ferd kirin. Ji çarê vê mehê de ku waçexê civînekî me li Şamê çêbû, piştre gelek civîn me hevîtî me li vê vir çêkirin, herî dawî hewlêr bû. Me dixwast ku em pêşî vî şerî bigirin, lê belê lê û mixabin ji ber ku ev şer hatibû plan kirin ji terefê gelek hêzan da û ji ber wê bi îsrar ser ev şera ser me hate ferd kirin, em giştin roja îro. Ji bona ku ev şer nebe şerekî navxwe ku jê re wisa hatibû plan kirin û ji bona ku ev kuştin zêde çênebe, taybet kuştinê ê ku navber sivîlan da û kuştinê bêmane ku zêde çênebe û şerekî ku pêşê wê êdî dawê wê jî encamê wê jî nebêlî bû. Ji bona wê me qebûl kir ku em ji herêmên ê Dêre Zorê û Reqê bikişin Hesekê û li pêşî vî şerî bigirin. Bi ser wê esasî ittifaqek hate çêkirin. Ez dixwazim vê bêjim, li ser mijarê ittifaqê piştî ku em Şamê vegerin em ê berferettir ji gelê xwe re baxibin. Lê bi Kurtayî em dixwazim bêjim ku em îsrarin ku em destkeftê şoreşê, destkeftê gelê xwe biparêzînin. Xusiyetê herêmê xwe biparêzînin. Ji bona vê jî çi destê me hê em ê bikin û ji bo vê jî hêza me jî heye û hewldanê me jî wê dewam bikin. Eva tekuşînek e, tekuşînekî demdirêj e û ez bawerim ku ê gelê me, rêxistina me, hevalên me wê di vî şerî da ve tekuşînê de jî wekî ku bi şer de serketin berî vê di va çardeh salên dawê de ê di va tekuşîna neh ku me dest pê kirî ê di wê de jî bi ser kevin. Spas ji bo we.